نونرên rexistina mafê mirovan li Efrînê û rexistina mafê mirovan li Sûriyê maf li welatê Almanya bi nûnera Komîta Lêkolînê Navdewletî ya girêdayê bi Sûriyê di netewên yekgirtî de civiyan. Di civînê de her du rexistinan binpêkirîn ku li Efrîn û Serêkaniyê û Girêspî yên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiye û grûpên bi ser ve rû didin, danîn ser masê û gengeşek kirin. Derbarê wê civînê de her du rexistinan daxuyaniyeke hevbeş belav kir. Têde hatiye ku nûnera rexistina mafê mirovan Lemecan Xelîl û nûnerê rexistina maf Hefîz Abdurrehman bi nûnera Komîta Lêkolînan civiyan. Di civîna ku sê demijmêran berdewam kiribû, behsa hemû curên binpêkirîn ku hatine encamdan û têne encamdan ji aliyê Tirkiye û grûpên bi ser ve li Efrîn û Serêkaniyê û Girêspî hatin kirin. Her di civînê de her du nûneran raportên li ser rewşên kuştin, windakirin, binçavkirin, işkenceya tund, revandina bi mebesta xwestina pereyan, dizî, desteserkirina mal û milkan, diziya şûnwaran, birîna daran û şewtandina zevî û daristanan hatin nemayîşkirin. Ku mebest ji wê ew e da ku kesên resend mane ji malên xwe derkevin û bi cih bêlin. û projeya guhartina demografiya herêmê diriya anîna bi dehê hezaran ji malbatên Ereb û Tirkman ku birekeftinekê navbera Tirkiye û Rûsyê debû cîbecî bibe. Li aliyekê din ji civînê amaje bi diyardeya tundutûjiyê li hember kesên nemusliman wekû êzîdî û mesîhî û neçarkirina sepandina ola îslamî li ser wan hate kirin. Herwiha belavkirina hizb û ramanên tundrew li ser şîniyên herêmê wekû sepandina coreke dûr ji kultura wan û destêwerdana bi kunc û cil û bergan de li ser hate rawestandin. Daxuyaniyên diyarkirina zindan û girtîgeh û cihên binçavkirinê li Efrînê her wiha cihê belavbûna derbiderên Efrînê û Serêkaniyê û Girêspî û rewşa wan aliyekî din ji mijarên civînê li xwe girt. Di dawiya daxuyaniya hevbeş ya rexistina mafê mirovan li Efrînê û rexistina mafê mirovan li Sûriyê maf de tekezî li ser wê yekê hate kirin ku raportên hatine pêşkêşkirin bi belge û amar û wêne û perçev vîdyo hatin pêşkêşkirin. Li ser hêviya ku têkevin raportên bê yên komîteyê de.